te perîşan im perîşanê du çavan im. Ebdilqehar Zaxoyî piştî 15 rojê nexweş ketinê, xatira xwe ji malbata xwe dixwazit da ku ji bo çareseriyê berê xwe bidit welatê Tirkiya li Enqere. Kul û keser û xûvan im xudanê derdê giran im. Kesek nexweşketina wî ne wek ku kesanekê asayî ye. Dilê dehan cemawer û piştevanê wî nexweş kiriye. Ez ji dil spasiya Serokê Herêma Kurdistanê dikim Cenabê Mesûd Barzanî. Gelek memnûn im. Ekîd mekteba Cenabê Serokî peywendî bi min kir û ev tişte hemiyan çêkir ev harîkariyê ez memnûn im. Her wisa mekteba Cenabê Mesrûr Barzanî jî gelek memnûn im. Her kesekê peywendî bi min kirî û her kesekê dua jî bo min kirî. Dem du nîvî berê spêdiye li Firokexaneya Hewlêrê. Pitiriya kesên hunermend dît, wêneyek bo bîrhatin gel girt. Ebdulqehar gula bine mala me ye. Guleka geş e di mala me de û hemî bine mala me. Pa tu hesab ke ev xelk ev dinya hemî ketî xema qarîb û hûn te hejî dikin. Pa vêca em birayê tu wî mala wî em gelek hejî dikin. Paşola Xwedê ye nesaxî jî. Elhemdulillah bi izna Xwedê dê baş bitin û dê rabite ser xwe ve. Digel vî barûdoxê sext û sererayî nexweşiyê, mizgîniyên xwe jî ji bo cemawerê xwe hene. Ekîd huner di nav xwîna min de cî heker çend mirov nexweş bitin û tinê heker mirov neşêt hêdî stranê bêjt û hunerî bikit ew tişteke Xwedê hez kirî bes hindî min şiyan hebin ekîd ê xizmeta hunerî kim proje gelek tişt min ê heyn pitir ji 20 strana hazir in û ke min ê heyî gelek tiştê di baş me amade kirîne heke Xwedê hez kit înşallah em bizivirim selametî yêt bernamê me de em înşallah dek. Lûma nekin gel ji xema ez mirim bê lûme ye xwe li ber xema nagirim. Zaxoy li sala 1976 ê ji dayik bûye. Caran bi nûjdar û bilbilê evîndaran ji layê cemawerî wî ve tête pênase kirin. Lê nûjdarî ji bo çareseriyê berê xwe da Enqere. Li vêre hunermend Ebdulqehar Zaxoyî xatira xwe ji heval û kes û karên xwe dixwazît. Ne bi tenê malbata wî belku bi dehan kes ji cemawer û piştevanên wî çaverêyî vegera hunermend Ebdulqehar Zaxoyî ne lê tenduristiyeka baş ve. Xerîb Mecîd, Rûdaw, Firokexaneya Hewlêrê.